Şepêla pêşeroja Kurd lê Sûriyê daxuyaniyek belav kir û tê de got ku leşkerkirina Kurdên Êzîdî û di heman demê de derbaskirina serkirdeyên Daişê bi qaçax û serbestberdana çekdarên Daişê hevpariye di terorê de. Di daxuyaniya şepêla pêşeroja Kurd de hatiye ku hîna xelk dibin metirsiya terorê, tundrewiya İslamî de ya ku Daeş peyda kirî û bi hezaran tawanên hovane û dijî mirovatiyê encam dane dijîne. Bi taybet ku hîna metirsiya egera vegera rêxistina terorîstiya Daişê li dare û bihtira serkirdeyên Daişê di demekê de ku hatibûn dorpêçkirin winda bûn. Herûha şepêla pêşeroja Kurd lê Sûriyê di daxuyaniya xwe de windabûna serkirdeyên mezinên Daişê di demê dorpêçkirinê de gelek pirsyar anîne holê. Koçawa ji destê hêzên rêxistina terorîstiya Daişê dorpêç kiribûn rizgar bûn. Şepêla pêşeroja Kurd dibêje belge û amajeyên li ser erdê ew çend danaxuya kirin ku bi sedan serkirdeyên Daişê ji dorpêçkirinê hatine rizgarkirin û proseya rizgarkirina serkirdeyên Daişê bi serpiriştiya Qesedê bû. Bi taybetî ku navê wan serkirdeyên hatine rizgarkirin ji lîste û amarên Qesedê yênê ji bo hevpeymaniya navdewletî têne pêşkêşkirin hatine reşkirin. Weke di daxuyaniya şepêla pêşeroja Kurd de hatiye ew serkirdeyên Daişên ku Qesedê ew rizgarkirine piştî rizgarkirinê bo Reqa û Minbic bi alavên leşkeriyên Qesedê hatine veguhestin û li gel veguhestinê Qesedê razî bûn ku serkirdeyên Daişê jin û zarokên Kurdên Êzîdî yên dîl li cem Daişê li gel xwe bibin. Şepêla pêşeroja Kurd lê Sûriyê di daxuyaniya xwe de tekez dike ku tawanên Qesedê bi serpiriştiya PKK encam dane tawanên li dijî mirovatiyê ne û mirovatî wê baca van tawanan bide û got peyedê berdewam li gelê rêxistina terorîstiya Daişê hebûn û bilîndkirina Sûrûd û hûtafan bi tenê ji bo windakirina raya giştî bû. Di berdewamiya daxuyaniyê de şepêlê got di demê ku ji Qesedê dihate xwestin ku jin û zarokên Êzîdî ji destê Daişê rizgar bike. Qesedê ew bi neçarî leşker kirin û li kampa Newroz jin û zarokên Êzîdî kom dikirin û piştre bo qindîlê ew veguhestin. Heta wekenha peyedê 472 jin û keçên Êzîdî leşkerkirine. Di dawiya daxuyaniyê de şepêla pêşeroja Kurd de daxwaze ji hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê kir ku bi erkê xwe li hember tawanên Qesedê rabe û berpirsyarên Qesedê û peyedê siza bide. Herwiha şepêlê daxwaze ji civaka navdewletî kir ku bi erkê xwe rabe û Qesedê li ser rizgarkirina serkirdeyên Daişê siza bide.